هەفەیمەنە نەفدەوڵەتی یاڵدشی داعشێ بەسەرکردایەتە ئەمریکا دلڤ و تەفگەرە خۆی یا لەشکری دناڤە خاکە سووری بە تایبەت لە ڕۆژاڤایە کوردستانê بەردەوامە. ڕەوەنگەها سووریا مافێ مرۆڤان ڕاگەهاند کو هەفەیمانە نەفدەوڵەتی ڕۆژانە دەورiyên xwe لەشکری لە ڕۆژاڤایە کوردستانê birêve dibe û her serî çend rojan karwaneke leşkerî ku ji alavên leşkerî û lojîstîk pêk tê rê dike Rojavayê Kurdistanê diriya dergeha Elwelîdiyê hevsînûrî bi herêma Kurdistanê ra li baregehên xwe yên leşkerî bicî dibin. Li gorî amarê Rewingeha Sûriya mafê mirovan hevpeymaniyê di destpêka sala nû da û ta îro 685 alav û barhelger bi alavên leşkerî û lojîstîk diriya dergeha Elwelîdiyê hevsînûrî bi herêma Kurdistanê ra li ser 17 beşan derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê kiriye. Ew jî bi vê awayî ye. Di heyva yekê da ji sala 2021 6 karwanên barkirî bi alavê leşkerî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Di heyva Sibatê de jî 7 karwanên din hatine şandin û di heyva Adarê de jî 5 karwan hatine şandin û derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ew jî diriya dergehê Elwelîdiyê hevsînûrî. Ya herî dawî jî ku pêş di rojan hevpeymena navdewletî karwaneke leşkerî ku ji 3 barhelgiran pêk dihat û alavê leşkerî û lojîstîk li xwe digirt derbasî Rojavayê Kurdistanê kir û piştre berê xwe da bingehê xwe yên leşkerî. Weke heman rawengehê daye diyarkirin ku tevaya karwanên hevpeymanî berê xwe didine baregehên xwe yên leşkerî li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bi taybet li devera Tilbêder û Rimelan û hîn baregehên din li gundewarê Hesekê û Konîk û Elûmer li Dêrezorê. Ew jî di çarçovaya amadekariyên berdewam ji aliyê hevpeymanî ve ji bo avakirina baregehên din li sê goşeya Iraq û Sûriye û Tirkiye li Eyn dîwarê û baregeheke nû li gundewarê Hesekê.